Belê temaşevan û guhdarên me ev hin axaftinên Mihemed Faris bûn di çarçoveya wê hevpeyvîna ku taybet ji bo Rûdawê hatiye lidarxistin li Rojavayê Kurdistanê. Ev beşek bûn ji axaftinê wî ne lê aniha di sibe de bêguman hûn ê hemû hevpeyvînê guhdarî bikin û tevahiya axaftina wî jî gelo çi gotiye. Lê niha em berdewam in li ser nûçeyên xwe û Rêveberiya Deriyê Sêmalka ser bi Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê rê nade Sê birîndarên Qamişlo ku derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Çavkaniyeke ji malbata birîndarekî Qamişlo ji Tora Medyayê ya Rûdawê re ragihand ku birîndarê wan gule li milê wî ketiye, fîşek li milê wî ketiye, şeva bihurî saet yazdehê şevê heta sisiyê sibihî ji aliyê Rêveberiya Deriyê Sêmalke ve ku ser bi Rêveberiya Xweser ve hat rawestandin û rê nehat dayîn ku birîndarê xwe derbasî Başûrê Kurdistanê bikin. Çavkaniyê da zanîn ku îro jî heman birîndar ji saet heştê sibihî heta pêncê êvarî li ser sînor bû, li wir hate ser sînor jî û rawestandin bê ku bihêlin ew derbasî Başûrê Kurdistanê bibe. Ji aliyekî din ve çavkaniyekê ji Rûdawê re eşkere kir ku jineke Kurd û kurê wê ku di şerê Qamişlo de birîndar bûbûn, îro ji sibihî ve li ser deriyê Sêmalka hatine rawestandin û rê nayê dayîn ku derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Çavkaniyê da zanîn ku kurekî wê jina Kurd di şerê Qamişlo de şehîd ketiye. Heman çavkaniyê diyar kir ku bi hinceta destûra Desteya Tendirustiya Kantona Cizîrê rê li pêş birîndaran tê girtin. Ji aliyê xwe ve rêveberê deriyê Sêmalka li aliyê Herêma Kurdistanê Şewket Berbuharî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku ambulans ji bo veguhastina birîndaran li ser sînor amade ne û tekez kir ku ew ji bo her alîkariyekê ji bo birîndaran amade ne. Belê temaşevanên hêja bi awayekî zindî piştî kêlîkekê demeke din demeke kurt de wê Rûdaw dîmenên zindî li ser sînorê Sêmalka ji we re pêşkêş bike. Heta niha jî ew jina birîndar li gel kurê xwe li ser sînor in û hîn jî Xweseriya Demokratîk rê nade wan e ku ew derbasî sînorê Başûrê Kurdistanê bibin û ambulans jî li aliyê Başûrê Kurdistanê amade ne heta ku ewan birîndaran veguhêzin ji bo nexweşxaneya Zaxo û li Duhokê jî em bêjin li aliyê Rojavayê Kurdistanê jî hîn jî rê nehatiye dayîn ku birîndar derbasî Başûrê Kurdistanê bibin heta ku ji bo nexweşxaneyê bêne veguhastin.